أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى؟ أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى؟ أرأيت إن كذب وتولى؟ ألم يعلم بأن الله يرى؟ كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خوشک و برایên hêja slavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî hatin. Dewamiya dersê me di eqîda îmanê de ya Seydayê Ehmedê Xanî. Berî meha Remezana pîroz ku dest pê bike me dersê xwe sekinandin. Îro jî em berdewam dikin welew em dereng jî mane. Eger li bîra we bê demê ku Seydayê Ehmedê Xanî behsa îlahiyata dikir, piştre derbasî meselên pêxemberatiyê bû, paşê derbas bû hîn wan meselên ku xelk pê meşxûl in. Dersa me yê dawî ku dersa hêjdeha bû, demê ku Seydayê Ehmedê Xanî behsa wan mesela dikir, ew ê ku xelk xwe pê meşxûl dikin, mesela pêxemberatiya Hekîmê Luqman, pêxemberatiya Îskender, mesela Yezîd. Demê ku Seydayê Ehmedê Xanî behsa wê meselê dikir, demê ku got, Meke lec di Luqman û Îskenderî, ji bo wan ne me'lûm e pêxemberatî. Yezîdê mirî le'netê lê meke, belîde xebîse xwe têkil meke. Ev dersa me yê ku berî meha Remezana pîroz dest pê bike, demê ku em sekinîn lê. Niha jî Seydayê Ehmedê Xanî berdewam dike di nuqtekê de ku gelekî girîng e. Ew mesele jî ew e mesela sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam. Demê ku Seydayê Ehmedê Xanî dibêjê, Dibêjim te fedla sehabê Resûl bi can bike behwer bi dil bike qebûl. Qisseta sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam, mesela eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam meselekî girîng e. Ji girîngbûna wê jî ulemaên eqîda îslamî wextê ku eqîde nîvisandine, babetekî gelekî girîng tê de ye behweriya ehlê sunnetê sehabiyên Pêxember de eleyhî selatû weselam. Ji ber ku mixabin seraserî dîrokê hin kes peyde bûne ku te'n di sehabiyên Pêxember de eleyhî selatû weselam de kirine. Xayet jî ji te'na ku sehabiyên Pêxember de eleyhî selatû weselam de hatiye kirin, wek ku çawa exlebê ulemayê ehlê sunnetê didine xuyakirin. Ji bo xatirê ku dîn bidine erdê. Ji ber vê yekê Îmamê Malik ku muheddisekî gelekî mezin e, xudanê mezhebê Malikî ye, gotinekî wî gelekî ciwan heye. Demê ku dibêjê, Ew kesên ku xebera dikine eshabên Pêxember eleyhisselatu wesselam, ew kesên ku kêmasiyê dixine heqê eshabê Pêxember eleyhisselatu wesselam, dibê xayeta wana ne eshabên Pêxember in eleyhisselatu wesselam. Dibê xayeta wa ku kêmasîkê bên li ser Pêxember eleyhisselatu wesselam, xeber û sixêfê xwe bikine Pêxember eleyhisselatu wesselam. Lê nikarin dîrekt berê xwe bidine Pêxember eleyhisselatu wesselam, bo wê yekê berê xwe didine eshabê Pêxember eleyhisselatu wesselam. Wextê goştere bidine xuyakirin ku eshabê Pêxember eleyhisselatu wesselam kesne xirab bûn, heşayî wa kesne nebaş bûn, kesne beredayî bûn, eh dibê meyze bikin, eger meznê wa ku pêxember e ku ne bi wî rengî be, ev eshabê wî jî ne bi vî rengî bûn. Alimekî dî gelkê mezin heye, jê re tê gotin Ebû Zer'ete Razî. Hevalê Îmamê Muslim e. Îmamê Muslim ê ku xudanê sehîh e. Heta Îmamê Muslim yanî çend hedîth jê bi xwe jî rîwayet kirine. Yanî îtîbar dibe ji meşayîxê Îmamê Muslim. Îmamê Ebû Zer'e dibêjê, Dibê eger te dît mirovek Dev tavêjê eshabên Pêxember eleyhisselatu wesselam, kêmasiya tênê li ser wan e, dibê bizanibe ku evna mirovekî zindîq e. Dibê ji ber ku li dev me Pêxember eleyhisselatu wesselam heq e û Qur'ana pîroz heq e. Qur'ana pîroz û sunneta pêxemberî go heq di riya van eshaba de gihaye me. Sedemê go kêmasiya tavêjne ser sehabiyên pêxember eleyhisselatu wesselam dixwazin go wan şahidên Qur'ana pîroz û hedîsên pêxember eleyhisselatu wesselam ew kesên go rîwayeta Qur'anê ji me re dikin wana kêm bikin ji bo xatirê go paşî werin ta'nê di Qur'ana pîroz de bikin. Ha bi wê yekê babeta eqîdê ku derbas dibe behweriya ehlê sunnet û cemaetê di derheqê eshabên pêxember de eleyhisselatu weselam yek ji wan meselên herî girîng e ku di exlebê pirtûkê eqîdê de tê ziman. Ji ber vê yekê jî Seydayê Ehmedê Xanî di vir de anî ziman bibêjim te fedla eshabê Resûl bi can bike behwerî bi dilê bi dilke qebûl behweriya ku fedla eshabê Resûlê Xwedê qîmetê ku tê de ne divê ewna di dilê te de bê ji ber ku ta'na te di sehabiyên pêxember de eleyhisselatu wesselam Wê te bigihênê dawî de got ta'nê bikê di Qur'ana pîroz û pêxember de eleyhisselatu wesselam. Ji ber ku esasen ev Qur'ana pîrozî ku nav destê me de ye ku kelamê Xwedê ye, ev sîreta pêxember eleyhisselatu wesselamî ku nav destê me de ye ku me pêxember eleyhisselatu wesselam Ji xwe re kiriye qudwe, me ji xwe re kiriye uswe, me ji xwe re kiriye nimûne ku em didine dûv, ê ku ew qudwe sîreta wîna ji me re neqil kirine ha ew in eshabên Pêxember eleyhîsselatu weselam. Fe di eqîda ehlê sunnet û cemaetê piştî pêxemberatiyê fedlê mezin di ummeta Muhammed de eleyhîsselatu weselam fedla eshabên Pêxember eleyhîsselatu weselam. Ku dostê pêxember bûn, hevalê pêxember bûn eleyhîsselatu weselam, kesên ku piştgirtiya pêxember kirin eleyhîsselatu weselam, kesên ku dîn ji pêxember eleyhîsselatu weselam ji me re neqil kirine. Sehabî jî ji bo xatirê ku win nas bikin. Sehabî di zimanê erebî de ji gotina sahîbe hatiye, havaletî. Di îstîlahê de. Yanî li bîra we bê demê ku me gote hevdû îstîlah, yanî terîfa vê gotinê cem ehlê îxtîsas, cem xelkê pisporê vî îlmî, yanî îlmê hedîsê, îlmê eqîdê, îlmê fiqhê, wextê ku ji te re bidine naskirin sehabî, gotina sehabî çi kes e? Xîlafekî besît heye li cem ulema lê piraniya wêna thabit e cihê îtîfaqê ye. Go sehabî ew e, ew kesê go pêxember re eleyhi selatû weselam re civiye, îman pê aniye wextê go pê re civiye û li ser wê behweriyê jî wefat kiriye. Evna te'rîfa sehabî li cem ehlê hedîsê ye û li cem muteexirê kesê usûlê ye. Û evna jî yanî exlebê ulemaê şafiî ye û îmamê Amîdî yek ji wan ulemaê kurdî û mezhebê şafiî gelekî mezin e, ha ev bi xwe jî te'rîfa wî ye ku sehabî ew e, ew kesê ku li gel pêxember eleyhî selatû weselam civiye, îman pê aniye wextê ku pê re civiye û li ser wê îmanê jî wefat kiriye. Demê ku tênine ziman, dibê ew kesê ku li gel Pêxember eleyhi selatû weselam cêviye, ji bo xatirê ku wan kesên ku li gel Pêxember eleyhi selatû weselam cêvîne lê ew nedîtine. Yanî çêtir e ku ji te re bêjê ew kesê ku Pêxember eleyhi selatû weselam bi çava dîtiye. Ji ber ku hin sehabiyên Pêxember eleyhi selatû weselam hene, sehabî ne, ji meznê sehabiyan e, lê Pêxember eleyhi selatû weselam jî nedîtine. Netîca ku Xwedê Teala ew dabûne vê dinya hane ku hafiz bûn, nedidîtin. Fe ji bo xatirê ku mesela dîtin û nedîtinê jê derxin ku ew kesê ku li gel Pêxember eleyhi selatû weselam civiyaye, Yanî sehabîkî ji wan sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam ji wan sehabiyên herî mezin ku muezzinê Pêxember eleyhî selatû weselam Ebdullah ibn Ummî Mektûm yek ji wan sehabiyên mezin e, muezzinê Pêxember eleyhî selatû weselam lê Pêxember nedîtiye. Netîca ku Xwedê Teala ew dabû vê dinyayê ku hafiz bû. Feha di vir de jê derxistin, demê ku gotin ew kesê ku li gel Pêxember eleyhî selatû weselam civiyaye, ji bo xatirê wan kesên ku Pêxember nedîtine, lê Pêxember re eleyhî selatû weselam re civiyane. Şertê duwem, di wextê wê civata wî li gel Pêxember eleyhî selatû weselam ku îman pê aniye. Ji bo xatirê ku hin kes hene hatin li gel Pêxember eleyhî selatû weselam civiyan, pê re rûniştin, lê îman pê neanîn. Piştî demekê, piştî ku terka Pêxember eleyhî selatû weselam kirin, paşî îman anîne. Ha evna di urfê ulemaa de jê re nayê gotin sehabî. Tev li got heyata xwe de Pêxember eleyhî selatû weselam bi çava dîtiye. Ha evna di urfê ulemaa de jê re tê gotin muxadrem. Muxadrem tebeqeke ji însan e, di bin sehabiya re de ye û li ser tabiiya ye. Nabeyna sehabiya û tabiiya tebeqek heye jê re tê gotin el-muxadremûn. El-muxadremûn yek ji wan kesa ye ku li gel Pêxember eleyhî selatû weselam civiyaye lê di wextê ku pê re civî îman Pêxember eleyhî selatû weselam neanî. Paşî îman pê aniye. Yan jî di demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam di jiyanê de bû, îman li gel Pêxember aniye lê bi Pêxember re ne dîtiye û ne civiyaye. Wekî Necaşî, melikê Hebeşe, mirovekî mu'min bû, jê re nayê gotin sehabî, jê re tê gotin muxedrem. Yan Uweysê Qurenî, Ew jî yek ji wan kesên ku di jiyana Pêxember de eleyhî selatû weselam hebû, îman aniye, lê ne li gel Pêxember eleyhî selatû weselam ne civiyaye û ne Pêxember eleyhî selatû weselam jî dîtiye. Şertê sisî ye ku li gel ser wê îmanê jî wefat bikê. Ji xatirê ku ji we re derxin ku hin kes hebûn demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam sax bû, îman bi Pêxember eleyhî selatû weselam anîn, lê piştî ku Pêxember eleyhî selatû weselam wefat kir, terka Îslamê kirin, îrtîdad bi wa re çêbû. Fe ew kesê ku îrtîdad bi wa re çêbû di qism in. Qismek îrtîdad bi wa re çêbû û nema vegerane dîn. Ha evna mutlaqa ji wan re nayê gotin sehabî. Xelas ev bûne murted. Qismekî dî demekê bûne murted lê careke dî tobe kirin û vegerane îmana xwe li ser wê îmanê jî wefat kirin. Ha ewna hê jî berdewam e jê re tê gotin sehabî. Dêmek ji bo xatirê ku hûn nas bikin sehabî leqebek e tê gotin ji wî kesê ku li gel Pêxember eleyhî selatû weselam civiyaye, di wextê civîna wî Pêxember re eleyhî selatû weselam de mu'min bû û li ser wê îmanê jî wefat kiriye. Ha evna ji wa re tê gotin sehabî. Ha ev terîfa ku min ji we re got, ev terîfa giştî ye ku axlebê muhedisîna vê terîfê qebûl dikin, Exlebê muteexirê usûliya vêna qebûl dikin, piraniya ulemaê mezhebê Şafiî çawa ku Îmamê Amîdî neqil kiriye ku ev terîfa mirovê sehabî ye. Qismekê dî ji ulemaa heye û hindik in, dibê temam em li gel we ne di vê terîfê de lê em şertekî çara zêde dikin. Ha ew şertê çara çi ye? Dibê wextê ku li gel pêxember civiyaye, di wextê civîna wî de divê ew kesê hana balix bûbê, ne zarok bê. Lê ha ev şertê hana exlebê ulemaa jî qebûl nakin, red dikin, nakine şert ji mirovê sehabî re demê ku bi pêxember re eleyhisselam Selat û welam re civiyaye gerek hinganê balix bûbê. Ji ber ku cihê îtîfaqê ye li cem cemî'ê ulemaa ku Hesen û Huseyn neviyên Pêxember in eleyhî selatû weselam, zarokê Elî û Fatîme ne, Xwedê Teala ji wa razî bê meqamê wa alî kê, mutleqa cihê îtîfaqê ne ku ji sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam têne hesêbkirin û Pêxember wefat kiriye hê zaro ne. Ji bo xatirê ku redda vî qewlê di dua bê kirin. Qewlekî sisiya jî heye, ew jî qismek ji ulemaa didê xuyakirin û Îmamê Xezalî yek ji wan kesa ye. Dibê temam li gol wan şertê ku we gotin ez qebûl im, lê şertê mî çare ew e ku gerek civîna wî li gel Pêxember eleyhî selatû weselam Mudekê dirêj piçekî hebê ku ez karim bêjim heval. Ji ber ku sehabî yanî heval, divê sohbeta wî ne, ne ku hema wela saetekê hatibê li gel pêxember eleyhî selatû weselam rûniştibê û ev mesele ha qeda. Divê mudekê li gel pêxember eleyhî selatû weselam mabê heta ku karibim jê re bêjim ku ev sehabiyê pêxember e yanî hevaletî li gel pêxember kiriye. Lê wek ku min ji we re got, ev her du qewl ne he qewlê cumhûrê ulemaa ne, ya ku li cem min jî raciha qewlê ewil e ku her kesê ku li gel Pêxember eleyhî selatû weselam civiyaye bê ku şerta emr hebe, halê civîna wî ne mirovekî mu'min bû, li ser wê îmanê jî wefat kiriye, jê re tê gotin sehabî. Ha ev sehabiyên hana çawa ku îmamê şêxê me Ehmedê Xanî ji me re da xuyakirin ku gerek win fedlê van kesa nas bikin. Ji ber ku ha ev in ê ku dîn ji me re neqil kirine, bi hezkirina te ji van sehabiya re, qedrê te ji van sehabiya re divê cihê behweriyê bê li cem te û divê tu bi dilê xwe jî qebûl bikî. Ha ev behweriya hana jî ji ku dê hatiye îhtîram û qedra ehlê sunnetê ji sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam ji ber ku ayeta Qur'ana pîroz ji me re daye xuyakirin. Demê ku ayeta Qur'ana pîroz ji me re dibêjê wessabîqûnel ewwelûn minel muhacirîne wel ensar wellezîne ttebeûhum biîhsanin radiyallahu anhum we radû anh we a'adde lehum cennatin tecrî min tehtiha tecrî tehtehel enhar xalidîne fîha ebede zalikel fewzul azîm. Ev fedlê sehabiyên pêxember in eleyhî selatû weselam ku Xwedê Teala biheşt ji wan re mizgînî hê di heyata wan de daye wan e. Di hedîsa sehîh de jî ku Îmamê Muslim û Buxarî rîwayet dikin ku Pêxember eleyhî selatû weselam men'a me kiriye ku em dev bavêjine eshabî wî ne, em xebera bikine eshabî wî ne. Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re dibêjê, La tesubbû eshabî felew enne ehedekum. Enfaqa misle Uhudin zehebe ma belaga muddi ehadihim wela nusfeyh. Dibê dev neavêjine eshabê min, eger yek ji we bi qasî çiyayê Uhudê sedeqeyê bidê zêr, nagihê fedlê go yek kulmekê yan jî nûyv kulma yek ji wan sehabî ye. Evna yek ji wan tiştên muteqerrir e di eqîda ehlê sunnet û cemaetê ku eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam xudanê fedl in, mirovê misilman ew kesê ku eqîda wî eqîda ehlê sunnet û cemaetê ye, tev li waqan şerên ku di nabeyna sehabiya de çêbûne lê bi giştî Qedrê sehabiya gerek di dilê mirov de hebe, hezkirina sehabiya gerek di dilê mirov de hebe, hezkirina sehabiye beşeke ji eqîda mirovê ehlê sunnet û cemaetê, selefê ehlê sunnet û cemaetê hezkirina sehabên pêxember eleyhî selatû weselam di dilê zarokê xwe diçandin çawa ku eqîda bi Xwedê û bi pêxember di dilê xwe de çandin. Nuqta di dua piştî ku te fêm kir ku eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam bi giştî Xudanê fedl in, bizanibe vêce ku di hindir wê eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam meqamê hin sehabiya ji ê yekî dî bilindtir e. Yanî eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam biçûkê we, mezinê we hemû Xudan qedr in. Lê di nav hev de jî yek ji yekî qedrî wî girantir e, yek ji yekî fedlî wîna bêhtir e. Ev jî yek ji wan muteqerriratê ehlê eqîde, ehlê sunnet û cemaetê ye û ev e ya ku niha Seydayê Ehmedê Xanî wê ji me re bêjê. Ji ber ku ev tefadula di nabeyna sehabiya de Xwedê Teala ji me re daye xuyakirin di Qur'ana pîroz de û evna jî yek ji wan sunnetên Xwedê Teala di vî kewnî de ne. Xwedê Teala heyv xuliqandin. Lê di nav heyva de Xwedê Teala heyva meha Remezana pîrozê hilbija û qedr û qîmet dayê de. Xwedê Teala şev xuliqandin. Lê Xwedê Teala şeva Leyletul Qedr hilbijart, qîmet dayê de li ser hemû şevên salê. Xwedê Teala erd xuliqandin. Lê Xwedê Teala erda Mekehê û Qudsê û Kurdistanê hilbijart ku qîmet û fedl da va her sê erda li ser hemû erdên ku di dinyayê de ne. Xwedê Teala însan xuliqandin. Lê di nav însana de Xwedê Teala pêxember hilbijartin ku qedr û qîmet da wana li ser hemû însana. Di nav pêxembera de Xwedê Teala Ehlul Ezm hilbijartin ku qedr û qîmet daye wana. Di nav sehabiyên pêxember de eleyhî selatû weselam ev tefadula ha jî heye. Ev tefadula hana ku ehlê sunnet û cemaetê didine xuyakirin ku di Qur'ana pîroz de îşaretek heye ku eshabên pêxember eleyhî selatû weselam hemû bi qîmet in netîca ku eshabê pêxember in lê qîmetê hîn kesa li ser hîn kesa heye. Ha ew ayet ji me re çi dibêje? Demê ku ayeta Qur'ana pîroz ji me re dibêje, La yestewî minkum, ne weke hev in ji we, ji sehabiya ji we, La yestewî minkum men enfaqa min qablîl feth, ne ne weke hev in ew ji we, yanî ji sehabiya, ew kesê ku sedeqat dê, ew kesê ku alîkariya dê, Berî fetha Mekkehê weqatel û ketiye cîhadê de, Ulaîke a'zemu dereceten minellezîne enfeqû min ba'du weqatelû. Ew kesên ku berî fetha Mekkehê xudanê qedrekî meztir in ji wan kesên ku piştî fetha Mekkehê ketine cîhadê de. Fe ji vir de tê xuyakirin ku çawa ayeta Qur'ana pîroz Ji me re didê diyarkirin ku heta di nav eshabên pêxember de eleyhi selatu weselam ha ew tefadul heye. Di eqîda ehlê sunnet û cemaetê de ya ku muteqerrir e û ya ku Seydayê Ehmedê Xanî wê ji me re bêje û înşaellah di dersa heftiya werê de ku tefadula eshabên pêxember eleyhi selatu weselam di meqamê mezin de Hezretê Ebûbekrê Sidîq tê, Di meqamê duwem de Hezretê Umer kurê Xettab dê. Di meqamê siya de Hezretê Uthman kurê Efan tê, di meqamê çara de Hezretê Îmamê Elî kurê Ebî Talib tê. Ha evna eger Xwedê Teala emr bidê di Dersa û înşeallah wê Seydayê Ehmedê Xanî ji me re bidê diyarkirin û ew fedlê hana wê ji me re bidê xuyakirin. Heta heftîkî dî di amanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.